Êvar baş gelê me yê Kurd li her derê Xudan we pîroz bike. Ez zanim rewşa we ne baş e. Ez dua dikim, bangî Mesîh dikim. Çimkî wî dîna ser dilê min berî vê bi salek û du meha ku ji xelkê Cezîrê re dua bike, der bike, dua bike. Erê fe em bangî Mesîh dikin. Mesîh vê tişta dîna ser dilê min. Dema ku Mesîh ji min re dibêje ji kesena re dua bike, fe mana xwe ino rewşa wan kê ne baş bê di musteqbel de yanî asîfak tiştekî ne baş kê ser wan de were em bibên. Fe em dua dikin ji bo ew asîfa were sekinandin. Aştiya Mesîh, dilovaniya Mesîh navbera me Kurda de li Rojava û li her çar parçeyê Kurdistanê were xiyan. Fe Sê sala ser hev de ez axifîm, axifîm, axifîm û ez dipeyivîm û dipeyivîm û dipeyivîm. Min şûr dikir, wekî xelkê me Kobanê şûrê dikim, şûrê dikim, şûrê dikim. Bi efrînkî jî min den dikir û den dikir û den dikir û vê miletî me jî kirmanc î misliman fehm nake. Fehm nake ho fehm nake. Yanê pirik hebîn fehm dikirin û pirik jî hebîn naxwazin fehm kin. Xilas. Ja manayeke ino tiştî ez hewl didim şaşe û î ji wir û vir de wî de bîstine doxre ye. Û min jî gîş kitabê min den dikir, min ser Mesîh hewl da, Mesîh muxelis e, der e, tenê dikê bi Mesîh xilas bê, dihatin vê re xeber dikirin. Me digot dînî we îslam e, dînî te yê ereb o. Av oşkere di kitabê de dibe în leqed enzelna el-Qur'ane erebîyen lealekum tu'qelûn. Yane vê kitaba do ketî bi erebî, mane wîn baqil bibin. Çimkî eksî baqilbînê çi ye? Kerliqe ye, yane wîn ker in e. Fa vê kitaba bi erebî do ketî, dikê bi elmê erebî, mane tu bi meribê û belkî tu baqil bibê. Fa yanê di vir de vê şûreyê nû leellekum yanê belkî leellekum te'qelûn yanê şûreyê Xwedê ji em gêndiya ne sedî sed mekin û tu pê baqil bibê. Fa ji me şûreyê Xwedê eger te Mesîh qebîl kir te heyatê xwe dayê bi rihî xwe yî pêrûz derbas dilî te dibe û heyatê te 100% digewrê ne belkî ew leellek tune ye wenokî erê eva tiştek. Tiştê didiye Em dibînin Müslüman çi dike çi dike bi serî Müslümên. Yani Kirmancî me yî sunne yî Müslüman heta neka fehm nekiriye inu xêr e Müslümanî sunne tê dîsa li nav çava de xê. Pir kene de encam gêne dibînin em her dik Müslüman in em her dik sunnî ne yanî mane çi em şerî hevdi dikin. Bes Kirmancî me yî Müslüman Lano nexwendeye, tişt nexwendî, tiştê tiştî nizane ve derewê peyv nadeke nizane. Eger zanîba xwendîba çêrok baş xwendiba çêrokê me Kurdan çawa bûne Müslüman. Tiştê sifte hejwara bêjim. Quran sunne dike birayê hevde dibe innema el mu'minuna uxwe wa dibe fa nu taw Erdogan va dike yek taw Sedem va dike yek we giya dike yek keva tiştê ê didiye hejwara we didim. Ê sisiyê mane wîn zanibin ya jî berî gam vê ewil din. Em kirmanc li cem mislimana çi ne? Ebd in. Xêr em ebd in leno em bi zûrê şûr kirin misliman. Em berê êzîdî bûn, zerdeştî bûn, mesîhî bûn. Pir kes hene zerdeştî çûn heyatê xwe dan mesîh. Fe me jî îmanê mesîh bir û hîn berî mesîh were bi 1500 sal padşah Darius wî bi miletê kirmanc re got Gotin, got, Îmanê xwe, baweriya xwe bi Xwedayê Daniyel bikin. Daniyel jî pêxemberekî Yehûdî bî, navî Xwedayî gêndê Yahwe bî. Hew wê Xwedaya wî erd û ezman çêkirî. Feyîn ji vê doxê de me îmanê xwe bi Mesîh kiribî û heta paşê Mesîh hat û me û Yehûdiya ve me îmanê xwe pê kir. Pirek Yehûdî jî yanî îmanê xwe pê nekirin. Yehûdî man yanî. Erê, lano mesela ne bi zorê ye. Erê, hev tişta fe tu bi zûre şûr kirin misliman di Quranê de ser te yozmîş kiriye, Sûrete Tewbe 27, 28 xwe re gî bixwîne, tu bi zûre şûr dibê Qatilû lezîne la yu'minûne billahî wela fil yewmil axire wela yuherrimûne ma harremallahu ve resûlihî Erê, yanê ya te îmanê xwe bi Xwedayî îslêm bike wî Muhammed ji te re ewil dide, te re dibê Xwedê gotiye ne û Xwedê gotiye ne. Ya te îmanê xwe bi wê tiştî bike Û tiştî dibe ava helal û heram e, ya te îmanê xwe bi vê di tiştina bike ya jî êkê qatîlû ke, şorê sifteh. Qatîlû yanî şerî, şerî wî bikin. Qatîlû, şerî wî bikin yanî. Yekê çû şerî te bikin, havil. Li waqî binere çû şerî kirmanca dikin bi sîlaha û kuştinê û îxtîsaba û her tiştekî din. Paşê taliyê ayetê jî dibe cizyê dibe wîn bidin. Ya te pera bide wekî êzidîya û zerdeştîya ewna tişkê zengîn bîn. Cizyê didan yo jî te nedo êkê şerî te bikin. Şerê te kirin, tu bi zorê kirin Misliman. Ji net kirmanca salê hezar çor salê hefsidê gîxtî sab dikirin qiçik jê tînan wê qiçkina Misliman û wenokî dûre gîşme. Heva oşkere. Ê didiyê, ê sisiyê mêrêt kirmanca çi dikirin? Şeba bû mêr çi dikirin? Şûr dikirin stî gendiya ya Misliman bin ya gendiya bikujin. Wenokî. Wana bi nav me ketin, wana yan bî Misliman, wana em hûr vê rojê hûr em ciyanê xwe derbas dikin. Fe te ebd li cem wan. Vê tiştî gerek te fehm kê. Te kirin Misliman, te ebd e. Yanî te ber destî gêndiyoyê. Ne mane tu werê tu be welatekî dixwazim û înfîsal e û federalî ye û la merkezî ye û merkezî ye û nizam çi û muesesat e û nizam çi vayîne. Ti kirin Misliman ne mane tu vê tiştî bixwazê. Tu vê tiştî bixwazê ê biçû li serî texê. Kê bi te re bê tu xizmetcî di vê malê de. Tu tî malê min dixwazê. Mala min e ava. Tu kê bê no ava berê vê parça û vê hindira û vê kebîna û vê hemama û min bî berê. A kê bibim kol min biftilê. Kê bê tu xizmetcî li vir. Me te li vir kirî xizmetcî û bes. Min malê te erê min yanî okey em bên min malê te birî bes xilas ew berê bî niko ê min e dikê devî xwe bigirê. Fa kirmancî me yê misliman tu aqlî xwe neşixulînê tu vê qosnaxê neşixulînê tu bi ser nakevê. Xêr e lano te heta niko fehm nekirî tu ebdil ce. Ti kê ji hûr û şîn de yani 23 sal 4 sal em den dikin ser vê tiştî û em tekrar dikin bes hûr û tu kê fehm kê. Hûr û gerek tu zanibe ino tu ebdil ce. Bes tu vê fehm ke ino tu ebd il cem û xêr ez ebd im, no ez ne ebd im, ê tu bi zûre şûr kirin misliman. Erê, tu berê êzîdî bî, tu zerdeştî bî, wenokî. Û oyat wadih e, dibê me te bi zûre şûr kirî misliman, wenokî. Û berî wê jî sure, nefs surete Tewbe ayetê çarê jî dibê muşrikîn, dibê innemel muşrikîne necis. Yani dibê her yekî ne misliman necis e. Hev e. Fe tu berê cem gênî tu necis bî. Û paşê te bi zûrê şûr kirin misliman û ixtîsabat û der yanî nefs halê niko nefs tiştî niko dibe di waqî de berî vê bi 1400 sal bî bes hev mesela yani jin ve tîkrar dibe û suret el enfal û der hûr me qenatê rûdaw sêr dikir pelkik derxistine ser şoşê niko ji wan re derkeve te de ezmîş kirine û camiyê de mislimana der fetewata didin xîtaba didin li ser kirmanca Miletî xwe quwetli dikin, tecîh dikin, manê wan kirmanca bikujin. Lê wanokî û ji kêfa re jî dibe ban dikin Allahu Ekber. Manê dibe wî fehm ke doxe em ban dikin Allahu Ekber, wan qîzê we ji toxî yekê didiyê de dovên erdê, wan ban dikin Allahu Ekber ew ji kêfa re ye. Êwa vê jî zanibin ha. Vê jî zanibin. Kirmancî me yî nasî misîn. Oxlî xwe rind veke. Lano tam risa kirine. Bes ortax ji te re. Te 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 ne şeref ne nomî ser me hiştî. Miletî î Siryanî, Ermeni, Aşûrî, Kildonî, Olmanî hevna gî dinerin li bi te çi dikin û tu jî tê hîna di malê xwe de zimanî gendiya mezin dike. Bi zimanî gende te bi malê xwe de den dike. Te tê serî xwe li erdê dixe ji xwedayî gendiya re wî Muhammed gotî ew jî şeytan e. Lano tu xwedê tune ye li li vê dinê yanî wê xwedayî erd û ezmên çêkirî mustehîl e kêf ke ku didi li hevdi xistin yekî ê din kuşt û bonkê Allahu Ekber ino xelis wana ino kêfxweşbînê ke ji xwedê re. Nn tiştekî wana tune ye. Xwedê kêf nake doxê didi li hev dixin. Xwedê kêf nake doxê didi du şûr pîs bi hev re dikin. Neyên hevdi bikujin û bonkin Allahu Ekber. Allahu Ekber hewa ji şeytên re ye ne ji xwedê re ye. Xwedê ji te naxwaze wî navde bikujin û wê şûrna bikin. Xwedê dibê çi? Dijminî xwe dîsa dike hez ke. Mesîh we dibê. Dibê dike ji dijminî xwe hez ke. Dike gende mumbarekî ke. Dike xwe vê re rin bike û û dike bon meke ez ke êxil disêrikim. Hona fe bifikir. Îza her însan ki li ser vê erdî dinyê hona kir, Yani netîce gende gîke silomete be hezkirin be. Bes sav bil muxtasar. Hani bi saeta vê tiştî şerh dike ême bil muxtasar min do te. Mane te ji min fehm ke ez mane te jî fehm ke ya naxwazim pir dirêj bikim. Honokî fe Muhammed bi xwe jî yani mêrek hat got ê min honoyê. Hova hedîs heye min ji we re hazir kirî. Dibe çi? Hedîsê nego ser şoşê derê ê Sahîhul Buxarî sedî sed duxrê ye. Gu ez honokî me. Mesîh gu ey Mesîh nika me ya wildin. Dibe umirtu in uqatil en-nas hatta yeşhedu en en la ilahe illallah ve inne Muhammed Resulullah ve tuqimu salata ve yu'tu zekat perojî bidin fe iz fealu asimu minni. Dî me ahom û û wa kir û ne xwînê we ji dest ê ji dest min bifiltê lano yekê xwînê we vexê. Wa amwalahum pere digen diyo jî wek çû direktore di me dizîn li Efrîn. Illa bihaqqiha wa hisabahum ala Allah. Tam Allah jî dike û tê mesele yani mesele inu bi ê xwe bike wanokî. Fehav we dît mêrek dibe umirtu. Inu xwedayî wî ji me re inu Em bêne ku li vir e û ji min re ser Xwedê dan dike, dibe ve Xwedê gotî ono û Xwedê gotî ono a pêxember im. Fe tolî em dibînin ino timî qetil û kuştin tê de heye. Fe em di vir de dibînin ino vê Xwedayî ji me re hewil dide şeytan e. Şeytan kuştinê dixwaze. Şeytan vê tiştî dixwaze. Ne Xwedê ye. Xwedê hezkirinê dixwaze, aştiyê, dilovaniyê dixwaze, ne vê tiştî. Em bangî Mesîh dikin aştiyê, dilovaniyê Navbera Kurdê di me de aw bike, zêde bike, dar bike. Wanokî em bangî Mesîh dikin û Mesîh li min man ku dua bike ji avê re, ji Cizîrê re. Ku doxe ji min vê tişta xwest berî vê salik û du meha fedvirta û ji min re hat xuyan ino pir zordarîk mezin ke were ser wir lê em dua dikin bi navî Yesû el Mesîh ê ke were şikandin wanokî. Li vir jî em dibînin hava hewiyê ava nifîsê mêrik e. Dibe ez hatime xelkê xîne, hatime şerî xelkê bikim. Heta dibên em şahid in û Xwedê tenê heye ê û Muhammed jî pêxemberê Xwedê ye. Yanê yekê kê were şerî me bike û ez bibim erê erê ez şahid im û Xwedê yekî tenê ye û erê erê ez şahid im û tu jam Xwedê de hatiye. Hanokî hatî bi sîlahê kirî serî min û wan e. Û hev koregên dibî. Lê Mesîh hat got çi? Mesîh jî hat got, ku ez hatime heyatek ecar biwedim, ku ez nehatime wîn xizmet min bikin, ku ez hatime xizmet we bikim û heyatek ecar xweş biwedim. Wê heyatê jî novîgên dibên ciyanê herherî, ciyanê ebedî, el-heyat el-ebedîye, wanokî. Mesîh hat vê gotin nagot. Ne got ez hatime şerî we bikim û û yo tê bibe Yesû yo tê bibe Yesû el-Mesîh Xwedê yo ez ê te bikujim. No no wana wa negot. Ku ji dijminî xwe hez ke, dijminî xwe re bereketê bixwaze, mubarekî ke xwe vê re rim bike. Ku wanokî wî ne bi xweşikê bofkî xwe ya ezmana bin. Hanokî ne bi vê şerî. Fe kirmancî me yê misliman gerek hûrû fehm ke. Ino tu ebd li cem mislimana tu Erê, tu bi zûre şûr kirin misliman, fe tu bî ebd û pêxemberî gendiya jî honokî ye, fe çi keş qişkê gendiya derê û ew winî dibînin waqe, tên we dikujin û îxtîsab dikirin vê tiştina. Vê tişta jî berî vê bi 1400 sal bi serî me tînan û heta nika. Û ha bi xîtabê di gendiya jî di camiya de jî ava wîn dibînin, çi xîtabê didin? Tehrîd dikin, em kê bi ser kevin ser kurmanca û hana û hana û hana û hana û ban dikin û hewl din dibê Erdogan ban dikin Allahu Ekber ji kêfa re yanî kurmanc û fehm ke hana kî ye ne enû mesela şoş e. Fe ji kêfa re qîza we ji taqî sisiyê de çe kirin ji ban kirin Allahu Ekber kêf kirin. Wano kî? Çimkî tu qewmekî ji cin e. Emer bin el-Xetab we dibê li ser te. Cin yanî şeytan. Tu ji şeytên otî. Tu ne ji Adem û Hewa ye. Fe Mislimanê Sunne îtîmadê gendiya ser Emer bin el-Xetab e. Vê hedîsa jî Sunniya naber leanno çiqas hezar ji kirmanca milyona kirin Misliman. Eke vê hedîsê çûkin li cem xwe nebirin, Şîa birin. Wanokî welakin Emer bin el-Xetab vê gotina got, tu nikanê nefî kê, tu nikanê bi yekî di ne Emer bin el-Xetab e. Wê hedîsa jî ji wan re derê ser şoşê. Fe hev vî xêr e. Şerî me dikin, xêre serê di me qu dikin, xêre vê tiştî pîs bi me dikin, xêre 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 misliman bi me hono dike. Çimkî tu ebd i û tu xêrî naqil cem gêndiya tu bes xizmetcî ye û tu dî tiştekî dixwazê ji te re nameşê derê çû xizmetciyê li cem min û ebd li ber destî min û molê min dixwaze û nizam çi erê berê molo te wî bes nika biya min. Fe yanê fe gerek tu îstîab kê û vê vîdeoyê jî Di sê çor corkî gulê ne. Pênc corkî jî gulê nin. Dar bikin heta wîn gî fehm kin. Lan we pir tişt hewil dan. We belkî dehe tişt hewil dan. Yo ji xwe pir tune bî. Min pir tişt ser ev de hewil dan. Dîsa tim îade kin der wena. Tolye jî Mesîha û hele. Mesîha û min ji te re muqarenak çûçik çêkir. Yekî guhotime çi û ê din jî guhotime çi. Ova ji te re muqarenak ecele me çêkir. Qe min hazir nekiribî ev tişt ha. Ha min ci da rihî Xwedê di me de xwest vê tiştî bitegîne. Mane tu zanibê tu bi kur ketî çi bîye yanî wanokî. Fe Mesîh ji te pir hez dike û nika jî yanî weke Mesîh bi min re gotibî berî vê sal ku di meha bi min re got dua bike ji xelkê Cizîrê re ez dixwazim ji we re li mêkim. Ji Mesîh bixwazim dilovaniyê wî, aştiyê wî nav we de zêde bibe û hew we biparêze. Fe tu bi çi îbadet dike? Şalê tu bi birîzî kere bê îbadet ket. Konê çavê xwe min re bigire û ere feqet çavê xwe bigir manê terkîzê me bi Xwedê re be. Honokî ye. Mêkirin ca me honokî ye ne ew e ne tiştekî teqlîdî ye. Bixwînim, hevs kim di vir de û lasix kim di ewê de. Nameşe wanokî û bi kurmancî ye. Xwedê kurmancî fehm dike. Ne bes bi erebî. Wekî î îslama ereb e. Wekî Muhammed ewil dayî got ereb e. Erebî bi do ketî erebî bixwîne. Wano erebî li mêkê. Ti ne bi kurmancî ti li mêkê. Fa ha min noka ji wan re pir kir mesela. Pir dirêj bî. Vîdeo bîn deha zêdetirî deha deqo. Fa wekî min gotî sê çor pênc neqilo te gulêne yawaş yawaş mewdû mewdû di fehm ke û teelîq ji te re vekirîne û ser xwaz jî vekiriye. Ve çavê xwe min re bigir em Xwedê şikir bikin. Ya Rab ez te spas dikim ser hezkirinê te ya Xudan ez te spas dikim ser hezkirinê te ji miletî kurmanc re te niha jî çavê wan vedike ez te spas dikim te niha di nav bere kurdê di me de li Cizîrê li her derê te miletî min kurd diparizê ez te spas dikim Ser hezkirinê te timî û timî çimkî hezkirinê te her tiştek e yanî em çawa dilivin em hezkirinê te dibînin em çi çawa difikirin hezkirinê te li dawiyê ez dibînim. Ez te spas dikim ser hezkirinê te. Ez li mêj dikim ji gelê me kurd re li her derê bi taybet ji xelkê me ê Ew ê re ji ê Cizîrê, ê Rojava re, ê ji paytexta Şêx Mexsûd Eşrefiyê çûne wir jî ez li mêj dikim ji wan re ku ti wan biparêze. Ti dilovaniya xwe, rehmê xwe nav wan de hînê xuyan. Ti wan bi xwe naskirin bide. Ti wan hîn û hîn biparêze ji dijmin. Ti êstirê îslametiyê ti bişkînê. Li ser wana tu îslametiyê li hemberî wan tu bisekinîne, tu tiştekî bike, tu bisekinîne wana. Tu Xwedayê rastiyê ye, em rastiya herû ez ji te dixwazim li hember vê miletî me kirmanc û tu dibînê niha çiqasa çavê xwe min re girtine, dilî xwe dane te, dixwazin tu derbasî dilî wan bibe. Te dibîne, te bi wan re kar ke, herekî niha dilî xwe ji te re vekiriye, xwe li wan mîne, wek te çû xwe li min mand, te xwe bi Mesîh li min mand, Mesîh li wan jî mîn ji bo peyvê te nas kin kî ye û çi ye. Ta miletî me kurmanc nav destê te de ye Xudan wan biparêze, hezkirinê xwe nav navbera wan de tije bike, dagire, wan sax bike ji her êşekeke û nexweşîkê. Zanebîne pê de serokê me Kurda, zanebîne pê di wan hezkirinê têk navbera wan, bila ew jî te nas bikin, ji bo hîn û hîn hezkirinê ji te bibin û hîn û hîn zanibin ku yekê çi bikin wek miletê li Swês re çawa ketin şer û çawa bi ser ketin bi peyvê te û Swês re jî bi peyvê te hat girtin û pir xweş me em dibînin çawa Swês re xweş e. Fe dixwazim erdê me Kurdistanê jî wisa be, Kurdistanê me jî ji te re ye, ne ji min re ye, ne ji îdan re ye, Kurdistanê me ji te re ye ya Xudan Mesîh. Ez te spas dikim ya Xudan ku tu niha dengê min dibîsê û tu destî xwe dînayî ser her mirovekî niha bi min re ye. Ez te spas dikim ku hezkirinê te pir dirêj e û toliya xwe tune ye vê dawî ye hezkirinê te. Ez te spas dikim ya Xudan Mesîh ku tu hat xweşkirin. Tu hat salibkirin ji ber me ve, ji ber gunehê me ve û tu roja siyê jî rabû ezmana. Ez te spas dikim ser vê tiştî ya Xudan Mesîh û ez li me dikim ku herekî niha me dibîse ku boş ji vê vîdeoyî dernakeve. Ez li me dikim ku tu boş ji vê vîdeoyî dernakeve Mesîh tiştek gon te dilê te lemis kir, destê xwe gon dilê te ya tiştek kir di ciyanê te de. Amîn ya Reb. Ez li me dikim ji ez li me dikim bi navê Yesû el-Mesîh. Amîn. Tayeb, meş em giştin tariya vîdeo û ji min re hewl de çi bi te re çêbî tu bi çi hesî çû bî çû nebî dikanî ji min re serxwaz jî hewl de û zor û spas ji te re.